Radyoya Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja. Îro nehê Hizîranê 2024 an roja Yekşemê li Brukselê saet 15 li Amedê saet 16 em ê nûçeyên saet 15 pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Hevşaredarê Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî, Mexmûrê Ednan Yilmaz destnîşan kir ku desteserkirina Şaredariya Colemêrgê nenaskirina vîna gel e û got, Gelê Kurd çawa xwedî li Wanê derket divê bi heman şêwazî xwedî li Colemêrgê derkeve. Hingî wê serkeftin bibe ya gel û gespariya gespkariya qeyûm wê bi temamî têk biçe. Hevşaredar Adnan Yilmaz çalakiyên li dijî gespkariya qeyûman pîroz in û bang li tevayî gelê me lê Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat û Ewropayê dikin ku divê her kes dakevin qadan û xwedî li vîna xwe derkevin. Eger îro Colemêrg bikeve destê wan dagirkeran, sibe wê berê xwe bidin Amed û Mêrdînê jî. Divê em helwesteke tund nîşan bidin. Colemêrg vîna Amed û Mêrdînê ye, Kurdistan ji hev nayê qutkirin. Em jî weke gelê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî ya Mexmûrê heta dawiyê li pişt gelê xwe yê berxwedêr berxwedêr in. Serkeftin wê bibe ya gelê Colemêrgê. Li bajar û bajarokên Kurdistanê û li hin bajarên Tirkiye gel bi pêşengiya jinan li dijî dagirkerên Şaredariya Colemêrgê di çalakiyên newbetê de ne. Dayikên Aştiyê zilma dewleta Tirk şermezar kirin û gotin, Em ne Kurdên berê ne, pişta me nayê erdê. Em tercîdê jin alet demiştî, em qanûnê dijin alet demiştî kê, em adaletsizliqê jin alet dikê. Tirkiye em çû deyê adalet bakanlı, deyê adalet bakanlı bile adaletsizlik hebî. Nehiştin em çi hundir, em xemgîrî, em çi hewqa dayik, em çi Anqerê jî nehiştin em biştexilîne. Vir kirin. Gul toplantî de ye, gul civînê ye, gul vira ye, gul vira em neştexilî, em hatî, em şermiza dikî. Min Anqerê jî gotiwa. Min got birên tê. Yê roj bê hûnê jî bikevê wê qulkê de, hûnê jî bikevê hefsê de. Yanî yê digeha we jî vê aciyê çêk biş bikê. Dênin Amedê jî, dênin Wanê jî qeyda nenîse Wanê. Ema gel çi kir? Gelê me rabiş piya Wanê stand. Dîsa ki jî gel rabiş piya me vira jî bistênîne. Ew hewqa bawer dikim kesinlikle me bistênîne. Tûnê dengê me ji bi tûnê Kurdên şeref û namîs re heye. Bila her kes bi awdiyê xwe de sahîb derkeve. Bi îrade he sahîb derkeve. Em belediyê xwe nehêlî pêxweyî, va başxanê he nehêlî pêxweyî. Banga me ji bi tûnê Tirkiyê re ne Tirkiye bi tûnê dinyayê bila dinya seh bike dengê me. Yanî bes e ev zilm ha heta kengê serê me Kurda bê meşandin. Yanî heqeten em û hingî bîra me tê ev zilm ser me heye heta kengê em bin vê zilmê vevî. Em mala xwe me heştiye welî xwarina xwe em çênekî û nanê xwe em çênekî em ê hatî derê belediyê sekinî îşê me re jî lazim e. Me îşê xwe hemî berde. Hin bijin îşê me heye an çaw şe ew diya we tune hersê we tunin ya hersê we tune îmana we jî tune. Yanî wijdan olarak em bimînî mala xwe em nerehetî. Em destê zarokê xwe yê hû digirtine vê dê heta rojkê jî ev programa he dewam dike em ê bêne. Celemêrgê em şermezar dikin, em nalatî jê tînin. Em ê ber xwe dan. Me qoyim nevêt. Me me oy nedane qoyim. Oyîn oyînê oya me ya. Em ê xweyî derkevin. Hindî ji me bê me xweyî derkevin dayik olarak. Dayikê aştiyê olarak. Bila Erdogan baş bizanît. Em dev jê naberdin. Em ê li kolanan bin, em ê li zaqoqan bin, em ê em ê li kuçan bin. Bila dinya alem hemû bizanîtin. Kurd Kurdê berê nîna. Kurd Kurd serhildan e, Kurdê berê nîna. Me êy nedane qoyê me, êyê êyê me ne. Bila Erdogan bizanît. Em ê ber derê şaredaran rûnin. Em ê em ê yûrişan kin, em ê li zaqoqan bin, em ê li kolanan bin, em ê dengê xwe bilind kin. Bila bi tûmê dewletan ser xeberdanê bikete. Em vê ew qebûl nakin. Em dayî qebûl nakin. Em vê gavê canê xwe didin, xûna xwe didin, belediya xwe nadin. Belediya me rûmeta me ye. Eger Erdogan çavê bar nabe, loma miqimî polîsan tijî derdorê me dike, em minetê ji kesî nakin. Minetê tu kesî, tek mineta me ji Xwedê ye. Em bikin nekin. Erdogan divê ji Kurd tune ye. 40,000 Kurd heye. Kurdê me gi bi serketî ye, Kurdê me serî bilind e, ê bi ser keve jî. Yanê tu kesek nikare bi Kurda pişta Kurda jî nayê erdê. Belê, rojnamevan Agît Sîrwan derbarê şer û çalakiyên gerîlayan li dijî dagirkeriyê de agahî da. Em bi hev re guhdarî bikin. Dembaş qewet be ji we re. Berê her tiştî mirov dikare bal bikişîne ser wê. Navenda Ragihandina Çapemeniya HPG şeşê Hezîranê daxuyaniyek dabû bal kişandibû ser wê ya ku gerîlayan li herêma Qendîlê balafirek bê mirov a bi çek yanî sîhayek artêşa Tirk dewleta Tirk xistine xwarê û hatibû gotin ku ev li Asosê ketiye ev balafir. Îro di medyayên civakî de hema divê di ajansa de dîmenê Vê balafira keşfê ya bi tîpa Anqa bi raya giştî re parve bûye. Ev balafir li gundek girêdayî Dukanê li qala Sewkan ya bajara Dukanê li wê derê ketiye xwarê. Yanî ji xwe miletê wê herêmê, gelê wê herêmê jî çûne wê derê û dîmenê wê balafirê bi raya giştî re parve kirine. Yanî ev piştrast bûye ku ev balafir li wê derê ketiye xwarê û em li bendê ne ku Navenda Ragihandina Çapemeniya HPG'ê jî di rojên pêş de belkî dîmenên vê xistina vê balafirê bi raya giştî re parve bike. Lê heya niha jî artêşa Tirk ev balafira hevdehemîn e ku gerîlayan dixin xwarê. Lê heya niha jî dewleta Tirk derbarê Vê mijarê de çi daxuyaniyek an jî dengê xwe dernaxe xwe bêdeng kiriye. Bi awayekî dixwaze weşêre rastiya vê şerê ji her kesî veşêre. Ji aliyek din wê jî li herêma Metîna em dizanin ku operasyonek berfireh heye û artêşa Tirk dixwaze herêmên gerîla heman demê herêma Metîna bi giştî bi alîkariya hêzên PDK'ê dagir bike. Li ser wê rewşê jî em dikarin vê bêjin, çalakiyên gerîla çêdibin. Gerîla berdewam bersiv dide wan êrişên dagirkeriyê. Lê artêşa Tirk li ser vê rewşê jî em dizanin ku zêde qal nake an jî bal nakişîne ser. Niha rewşek wisa heye bi taybet li herêma Metîna artêşa Tirk dixwaze Cihê ku neketiyê yan jî kûrahiya eraziyê xwe bixe wan dera de dagir bike. Heman demê herêmên ku sivîl lê ne, gundên ku li wê derê hene dixwaze gundên wê derê wala bike. Ji ber wê jî bi awayekî berfirawan, bi awayekî dijwar êriş diba ser wan herêman. Lê em dizanin ku heya niha jî pêşveçûnek an serkeftinek bi dest nexistiye. Ji ber herêm herêmeke ku bi salan e hêzên gerîla li wê derê bi cih bûne û artêşa Tirk leşkerên ku tên wê derê, Rastî jî ne di rewşê wisa de ne ji aliyê derûnî we psîkolojîk we ne di rewşê wisa de ne ku bikaribin li hember hêzek gerîla ku kengê li ku derê derbikeve çalakiyekî pêk bîne şer bikin. Li herêma Metîna rewş bi wî şekilî ye. Yanî artêşa Tirk niha di rewşek bi wî şekilî de ye ku nikare zêde pêşveçûna pêş ve biçe û hedefek û armancek ku dixwaze wan dere dagir bike rastî çalakiyên gerîla, rastî berxwedaniya gerîla tê. Heman demê li herêma Rojavayê Zapê jî heman rewş berdewam e. Rastî ev. Çalakvana Îranî ya xwedî Xelata Aştiyê ya Nobelê Nergîz Muhemedî çûna dadgehê red kir. Lê bêyî ew amade bibe rûniştina dadgehê hate pêkanîn. Parêzerê Nergiz Muhemedî Mistefa Nîlî ragihand ku duh bêyî ku Nergiz amade be yekem daneşîna muwekila wî Nergîz li Dadgeha Şoreşê ya Tehranê hate pêkanîn. Di daneşînê de careke din muwekela min bi propogandeya li dijî dewletê hate tawanbarkirin. Aktîvîsta 52 salî Nergiz Muhemedî yek ji wan kesên ku tevlî serhildana Jin Jiyan Azadî bûye û niha jî li Girtîgeha Evîn ya Îranê tê girtin. Belê ev sê caran înfaza Abdulezîz Kolanci ev 30 sal in li girtîgehê ye tê astengkirin. Abdulezîz Kolanci di sala 1994 an de li Îzmîrê hate binçavkirin. Ji ber tekoşîna ji bo azadiya gelê xwe dike dewletê cezayê muebedê dayê. Niha li girtîgeha Tîpa T ya Afyonê girtî ye û 53 salî ye. Diviyabû Êlûna 2023 an hatiba berdan, lê dewletê heta çileya 2024 an berdana wî paş ve xist. Ev ceze jî xilas bû. Bi hincetên cuda dîsa dewletê paş ve xist. Diviyabû Sê Hezeranî hatiba berdan. Dewletê ji bo cara sisiyan berdana Abdulazîz Kolan jî ji bo sê mehan dirêj kir. Ev. 31 meh in girtiyê siyasî Abdulazîz Kolanc girtî ye. Xwarziyê wî Îslam Atça bertek nîşanî şewitandina înfaza wî da. Çimkî ev însan cezayê xwe qedandiye. Kê ew cezayê xwarin jî hemû ne rast in. Çimkî weke tê zanîn însanek îro kurd be li vê di vê coğrafyayê de jiyan bike zaten weke suçlî tê îlankirin. Dixwazin vê hêlê de her kes şiyar be basina Tirkî îro dewleta Tirkî dibêje ez heq, hiqûq, edalet dewletî me. Yanî ev însan nêzîka salekê ji bo cezayê xwe xelas jî kiriye zêde di zindanê de ye. Em dixwazin ku dengê me bigihêje heta Edalet Bakanî û çareserîkek ji me re çêbibe. Însanekî sih sala zindanê de wê bixwazê nexwazê nexweşî gelek weke tansiyon, weke şeker wana bi wan re çêdibin. Din cezasî olarak gerekçe dibînin. Em va jî şermezar dikin. Yanî hiqûqsizîkek, edaletsizîke mezin heye. Erê zaten yanî 100% keyfî ye ji bo na ku siyasî tutuklî ne, siyasî hukimlî ne va bandora ser wa çêdikin. Kî bîle wa dibêjin ma hûn poşman in weke ara mehkeme ji wa re çêdikin bê ma hûn poşman in em bêjin em poşman in zaten va insana tiştekî dest de xuya bike nekirine zaten. Weke min di serî de gotî çima kurd in, çima heqê xwe zimanê xwe geriyane ke yanî sûcên mezin ser wa anîne çêkirin. Zaten ev yanî heqsîke gelekî pir mezin em dibînin. Ez bawer im bigihî cihê xwe. Mirova ez dibêjim ya herî girîng jî ev e însanê ku bê belew sebeb hatin girtin û bi bi cezayên seh sal hatin cezakirin û kî ew ceza jî derbas kirin ser wî halî de hê jî wan naberdin. Ez dibêjim gerek sazî tişta werê ser milê wan gerek pêk bînin kî heta ji me werê me dixine meclîsa Tirkî jî. Belê, xelkê Êzîdî vegera war vedigerin warê xwe lê pdk ji bo Êzîdî venegerin îmzayan kom dikin. Di derbarê dek û dolabên AKP'ê de Hevseroka Rêveberiya Xweser a Şingalê Rîham Hesen agahî da. Da em karibin hemberî van lêktokê ke têne çêkirin miqabilî wê xwe yê helwest bin. Ina gelek jî hî jî li kampa de mayne. Ê ew ê heke di kampa jî de mayn roj bi roj meselen însanê heger derkevin bi şiklekî yê eşkere dijminatiye êzdiya dikin. Însanê heger dibêjin em şixulin ino milet venegerihê. Yanî xîvet bi xîvet digerihin tewqî'a kom dikin dibêjin venegerihine Şingalê. Şingal eman tê de nîne. Şingal hîç yanî hûn çine wê dê tewîdat nîne. Malek nîne hûn tê de bibin. Yanî her gotinê di wisa nê serê miletê me de mesel dixwazin rengekî wisa siyasî siyaseta xwe çevriye ke dayîn meşandin berî fermanê dixwazin wê dîsa berdewam bikin. Careka dîtir deheka fermanek deheka mesela tearudî tiştekî bûn dîsa êzdî bibine ferîse. Gihayê wî hedî li aliyê rêxistinê xweyî derketin rêxistina me ya civakî wî wextî wê çi carî jî yanî mihtacî ne dewletê jî bibin ne jî mihtacî cihetekî dîtir jî bibin. Ev beşekî gelekî giring e em karibin keda xweyî derkevin. Xwe bi xwe meselen em kar em derêxin xwe bi xwe meselen em proje em ji xwe re em pêş bêxînin. Her wiha neke em beşin beşê parastinê, beşê wê mesela em bêjin saziya ziman heye, zimanê xwe xweyî derkevin weke civaka êzdî. Her wiha neke jî mesela em bêjin heme saziyê pê karibê debara jiyanî çê bibe weke nêv milet de, milet debara xwe jiyanî bike, hemû saziyê me heyne. Mesela ji bêjin saziya çand û huner bigire, ji xizmetguzarî bigire, aborî bigire, perwerdeyê bigire, ji aliyê parastinê bigire, aliyê wî yê siyasî bigire, her alî wê em bêjin heye. Çawa ji destpêka fermayîn de û heta niha nikê ew berdewam e, bi vegera gel re ji xwe wê bihtir Şingal ava bibe, wê bihtir jî mesel em dixwazin vê yekîtiya xwe bihtir em karibin xurt bikin. Da destekî ji derve careka tir nekevin. Belê duh di navbera hêzên Îsraîlê û çekdarên Hemasê de şereke dijwar qewimî. Bi dijwarbûna şer re artêşa Îsraîlê li herêma Nusayratê bi çekên giran jî ji hewayê topbaran kir. Rayedarên Îsraîlî diyar kirin ku di nava kesên ku di êrîşan de hatine kuştin jin û zarok jî hene. Belê ez dubare dikim, rayedarên Filistînî diyar kirin ku di nava kesên ku di êrîşan de hatine kuştin jin, zarok jî hene. Ofîsa Ragihandinê ya Hemasê ragihand ku di êrîşên Îsraîlê yên li kampa penaberan a Nuseyratê de di derdora wê de herî kêm 210 kes mirin. Berdevka Îsraîlê Daniel Hagar jî diyar kir ku hejmara miriyan ji sedî kêmtir e. Di dîmenên ku ji herêmê hatine dîtin de ku topbaraneke dijwar heye. Çavkaniyên herêmî dibêjin êdî li nexweşxaneyê cih nemaye. Rêveberên nexweşxaneyan jî diyar dikin ku nikarin li ber birîndaran re bigihêjin. Li nexweşxaneyên Mescid el Aqsa di dermankirina birîndaran de zehmetî kişandine. Wezareta Tenduristiyê ya Xezayê li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal got, Bi dehan birîndar li erdê ne û tîmên tenduristiyê bi derfetên kêm hewl didin wan rizgar bikin. Wezareta Karên Derve êrîşa li ser herêma Nuseyratê şermezar kir û got, Em bang li saziyên ku ji parastina aştî û ewlehiya navneteweyî berpirsyar in dikin ku li hemberî vê komkujiyê bêdeng nemînin. Dîplomatên payebilind ê Yekîtiyê Ewropayê Joseph Joseph Borrell jî di daxuyaniya xwe de êrîş bi tundî şermezar kir. Li Meksîkayê ji ber germa zêde 90 mirov mirin. Hate diyarkirin ku ji serê salê û vir vir Meksîka pêla hewaya germ heye û li gorî daneyên Wezareta Karên Tenduristiyê hejmara kesên ji ber germayê mirine derket 90 kesan. Nêzî 2000 kesî jî ji sedama germê zêde nexweş ketine û li nexweşxaneyan tedawî dibînin. Servîsa Meteorolojî ya Meksîkayê jî ragihand ku pêlên germa wê zêde bibin û bang li gel kir ku tedbîran bigirin. Meteorolojiyê got ku kesên ku bi nexweşiyê wan kronîk in divê ji malên xwe dernekevin. 26 welatên Deklarasyona ji Okyanûsê re Aştî îmze kirin. Konferansa Okyanûsa Neteweyên Yekbûyî wê roja Şemiyê li Fransayê pêk were. Welatên ku ev deklarasyon îmze kirine Almanya, Îspanya, Swêd, Kanada, Kolombiya, Şîlî, Îsraîl, Korya Başûr, Fransa û Kosta Rîka ne. Di dawiya nîqaşên ku di rojan de dewam dike, 50 welatên beşdar jî ji bo parastina okyanosê banga tedbîran kirin. Di delgeyên ku hatin weşandin din jî wiha hate gotin, Li ser bingeha zanistiyê ji bo veguherandina okyanosê em bi biryar in ku piştgiriyê bidin xebatên aboriyê ji bo başkirina xwezayê. Wezîrê Karê Derve yê Kosta Rîka Arnaldo Andre got, Okyanos êdî nikare tehemulî bê helwestî û nîzikatiyên xerab bike. Alîkarê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî yê ji karên civakî berpirsyar Li Junhua got, Parastina okyanosê û bikaranîna mayînde ya çavkaniyên deryayî ne îhtîmal e lê pêwîstiyek e. Belê guhdarên ja em hatin dawiya bultena xwe heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.